Her çendî jin zehmetiyane di nava jiyanê de dibîne, lê her car hewl dide bi keda xwe jiyana xwe birêve bibe da ku hewcedarî tu kesî nebe. Li Kobanê jina bi navê Şemsa Hemo ya 50 salî ji gundê Til Xezalê ye, 30 sal in karê terziyê dike û cilên jinane bi şêweyên cûr be cûr didirû. Şemsa piraniya dema xwe ji dirûtina cilan re veqetandiye, ji ber ku zêde ji karê xwe hez dike û tê de bûye pispor. Şemsa di nava jêhatîbûna xwe ya terziyê de rastî gelek zehmetiyan hat, tevî wê jî dest ji karê xwe berneda. Û destpêka ku min xwe ho kir, min xwe ji kesî ho nekir. Min xwe ji kesî ho nekir, min çû wed'a berê Husênê xizan bû, ez çûme berfkirina bemiyan. Ez li wê derkê çûm, du zarê min re bûn, ez pir teebiyam, pir aciz bûm. Got ez bes vê carê herme mal, ez kim makîne ku xwe bikirim dirûnê bikime. Ez hatime mal, min rabû. Min got ez kê makîna ku xwe bikirim. Cîraneke min hebû jê re dibê Wehîdê jinê Hemed Elî ji Sûsanê ye. Ê got makîna kê diya Reşoyê di terzî ye û got tê herî ez ê bi te re herime cem me malê xwe li vêrê xerbî me ye. Şemsa bang li her jinekê dike ku di karê ku jê hez dike de kûr bibe û tu carî gavan bi paş de navêje. Û ez yanî hez dikim jinê me gişkî vî karî xwe binêrin û her kesek ku çi kanî karibe bike, kanibe bira bike, merselen ê kofêrê bike, ê xeyatê bike, merî destî xwe binêrê, çêtirî ku merî hîn ber destî merselen bêje eceb ji min re hat û not, wanî çêtir e merî ber destî xwe binêrê. Min fetrokê jî terikand, du sala min terikand ez aciz bûm, teebîm, ez vegirîyam ser karê xwe dîsa. Yanî ji ber ez vî korî xwe yî pir kêfxweş im. Yanî ku ez li terikînim ez teban dibim, hez nakim derkevim ji derve, boş boş bigerim, dor xwe erêno gerrê hez nakim. Mîna Şemsa Hemo bi hezaran jin hene ku bi eşq û îradeyeke xurt ji karê xwe hez dikin û tê de kûr dibin û dibin pispor. Jin bi riya van karên xwe hem debara jiyana xwe dikin û hemû ji wan re dibe beşek ji jiyanê.